Ercan çide. Kaç tane kurşun duvar, kaç tane kurşun duvar, kurşun duvar. Hizba Demokrata Kurdistanê 16 gelawêjiyan tebaxa sala 1945 ya zayînî wate sala 1324 ya rojî li ser bingeha Komeley Jiyanewey Kurd li ser destê Qazî Muhammed hat avakirin. Hizba Demokrat 159 rojan piştî avakirina xwe Komara Kurdistanê ava kir. Mela Mistefa Barzanî jî generalê Komarê bû. Piştî 11 mehan Komara Kurdistanê temenê wê bi dawî hat û Qazî Muhammed û hevalên wî jî piştre hatin darvekirin. Daxuyaniya avakirina Hizba Demokrat heşt xal bûn ku piraniya wan li ser xwedmuxtarî û mafê xwendina bi zimanê Kurdî û pêşxistina Kurdistanê sekinî bûn. Ji sala 1326an ya rojî ve heya 1357an Şahê Îranê bi hezaran endam û alîgirên Hizba Demokrata Kurdistanê şehîd, koçber û sorgon kirin. Di salên di navbera 1346 heya 47an ya rojî de gelek çalakî li dijî rejîma şah hatin kirin. Doktor Abdurrahman Qasimlû ji sala 1324an ve li bajarê Urmiyê çalakiyên xwe bi Yekîtiya Ciwanên Demokrata Kurdistanê re dest pê kiribûn. Ew piştî têkçûna Komarê ji bo berdewamkirina xwendinê çûbû dervey welat. Sala 1331an vegeriya û sala 1332an jî Hizba Demokrat ku bi Partiya Tude re hevpeyman bû, neçar bû çalakiyên xwe bike nehênî. Piştre Rojnameya Kurdistan derxist. Ew meha sêya buhara 1350an bû sekreterê giştî yê Hizba Demokrat. Piştî serketina gelên Îranê di ser rejîma şah de sala 57an Qasimlû careke din çalakiyên hizbê yên eşkere di mêtingekê de li Mehabadê ragihandin. Komara Îslamî ku ji aliyê Xumeynî ve hat avakirin, gavên çareseriya mafên Kurdan neavêtin. Hizba Demokrat jî referandoma wê baykot kir. هەرچی دەتوانن یەکگر و یەکپارچە بن و بە هەر شیوەیەک دەتوانن دژی ڕێژیمی خومەینی خەبات بکەن. Roja 28 meha duyem ya havîna 1358an Xumeynî li dijî wan û alîgirên wan fetwaya cîhadê da. Got ew kafirin û divê bên kuştin û mal û namûsa wan helal e. Hizba Demokrat slogana xwe kire demokrasî ji bo Îranê û xwedmuxtarî ji bo Kurdistanê û li benda danûstandinan bû, lê Îranê xwestekên wan qebûl nedikirin. Şerên dijwar di navbera Hizba Demokrat û hêzên Îranê de derketin. 22 Tîrmeha 1368an Qasimlû li Vienna paytexta Nemsa yan Otrîşê li ser maseya danûstandinê ya bi nûnerên Îranê re li ser çareseriya pirsgirêka Kurd hat şehîdkirin. Di şerên di navbera hêzên Îranê û pêşmergeyên Hizba Demokrat de zêdetirî 5000 pêşmergeyên wê hizbê şehîd bûn. Piştî şehîdkirina wî Doktor Sadiq Şerefkendî bû sekreterê wê partiyê û sala 1371an ew jî di dema civînekê de bi opozisyona Îranê re li restorana Mîkonosê li Berlîna Almanyayê hat şehîdkirin. Hizba Demokrat heya niha 14 kongre girê dane. Piştî kongreya sêzdehemîn hin ji endam û pêşmerge û kadirên Hizba Demokrata Kurdistana Îranê jê cuda bûn û ji xwe re Hizba Demokrata Kurdistanê ava kirin. Eskender Caferî, Rûdaw.